Rêveberiya demkî ya hatî ragihandin ji aliyê PYD û hevalbendê wê ve ji beriya demekê biryara destûrê ji hemî çalakiyên ku têne lidarxistin li Kurdistana Sûrî dike firman. Pirs jî ew e, gelo ew biryar dikevê xidmeta kêşedoza Kurd de li Kurdistana Sûrî? Ev ne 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 tiştekî rewa ye. Ji ber zêdetirî 50 salî hikûmeta Be'sî jî dixwestin vê ştê qedexe bikin û heta qedexekirina partiya bi temamî jî ne çalakî we tenê nikarîbûn. Û ev jî nikaribin ji ber ne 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 mafekî rewa ye ew naç vê dawet dikin. Miletê Kurd miletekî bindest e ji heqê wê ya ji mafê wê rewa ye ku gotî çalakî xwe bike û partiyên me jî karin vê ştê bikin û yê bikin karê xwe gotî bi serbilindayî bikin ji bo Karê wa ji bo vî miletî ye. Yanî ji bo çi êne qedexekirin û gotî neşatatê wa û karê wa êne êne gotî qutkirin. Û laza jî em weke partî em dibînin biryara ku were standin yek alî bê, partiya min bê an PYD bê an xeyrî PYD bê, heta ENKSê jî bê biryara yek alî ji hevalê PYDê em qebûl nakin û em ser xwe qebûl nakin û em dibînin ne biryara Hereka Kurdî ye an miletê me ye bi giştî. Heqîqeten em dibînin biryarayek alî ne di xizmeta qediya Kurdî de ye û miletê me de ye. Em hêvî dikin li wa biryarê xwe yê şaş bizîvirin û nêrîna miletê xwe cîbicî bikin. Piştî wê biryarê tevgera siyasî ya Kurd hê berdewama çalakiyên xwe de. Derbarî pirsa me, Berêz Ebdulbaqî Yûsif endamê Pîlotbîro ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya, ku civînek berfereh li dar êxistbû li nivîsingeha Partiya Yekîtî li Girkêlegê, nerîna xwe bi wê biryarê wiha nirxand. Rêveberîkî ji Rojavayê Kurdistanê. Ino bên welat vê tu ruxsetê bistênê. Berî her tiştî eger mirov dixwazê de îdarakê çêkê û rola wê çêkê divê ew îdara ji xelkê xwe dilê xelkê pê xweş bê heta xelk îdara xwe bilind bike û guh bide îdara xwe. Lê ev tiştê hena nebûye. Em dimeyzênin ew bi serê xwe ne. Bêhtirî nîvê miletê Kurd di Sûrî de Miletê mintîqa Rojavayî Kurdistan dûrî vê rêveberiya ewa va kantonê wana ne. Ji ber wê yekê wê nikaribin va qanûnê xwe biçesp yanî ferd bikin ser xelkê û eger bi rengê ew dixwazin ferd bikin bi rastî tiştekî tênê bîrayekî ji boy alem diyar e dixwazin karekî bikin û daqene em bê rehme li kefendiz. Biryara destûrê bo çalakiyan yan biryara leşkeriya neçar ji yek alî ve diba pirsgirêkek mezin di nabîna tev demê û enekesê de. Di demeka ku tê xwestin yekrêziya miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bo çespandina mafê xwe yê rewa. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.